Te çawa bit axvitin, ayetêt Qur'anê dibêjitin, yanî zor fêrî mirovî dibîtin. Qul huwallahu ehad, Allahu semed, lem yelid ve lem yuled ve lem yekun lehu kufuwen ehad. La kafesa bo nav dilî xelk. Ema çîroka Kasko ye ku ji hemî bilbilên dî dihête cudakirin. Cudayiya vî bilbilî digel bilbilên dî çi ye? Dema ku xudanê we ku neşvan e nû gel def min amade ye, dema ku dizivirîte mal kaskoyî digel xwe dibet. Bizanim bo çi? Sebeb çi ye bo çi hindenik wanî taybet e? Kak Neşvan, dema te baş bîtin. Bêje min bo çi kasko wisa taybet e? Belê bira, bi xêratî ser çav bira. Kasko ne eştî xirtayî re, kasko wextê tu malê de wek mirovekî lê têtin malê de, tu elim te mirovî digel mirovî guncetin û dengê mirovî digirêtin û axiftinê digele baş taxivitin. Ne eştî xirtayî rê diya ma dê behaviyat qefesê de çênabitin kasko bêt kaskoyê berday bêt rojane digel te da bi elim te te wek endamekê malê lê têtin. Kî ve bo te hatiye, ji kî ve hatiye? Kasko xir ji derve tên, ji derve Efrîqiya tên, ca cih bo cih heta gehine Kurdistanê û Mirov dê bi xwe xwe dan ketin. Çend cûrê dî li dev te hene? Gelek cûrê dî li dev min hene, gelek cûrê di balindayê li dev min hene. Bes kasko ji xwe re baştir e nik min çînku gelekê wefî ye. Axifina, nefsî mirovî denga, tişta hemî tê digihê gele baş. Kasko nûke yek ji endamê xêzana we ye. Belê e. Gele em hejê dikin zêde zêde. Ev kasko teqrîben we saleke li dev min besê mutawit adî. Yanî nava tişta gazî diketin tiştekê xeyalî ye yanî kasko. Baş e. Neşwan ji bilî bilbila min pişîk û mirîşk û ew tiştek jî din. Ew ji kî ve hatîne bo te? Xwedê ew jî her wisa ji derve tên bes her berebûmê Kurdistanê li vêrê zêde dibin. Yanî dê bêjin pişîkeka ji Îranê hatî dibêne Şîrazî. Heke Şîrazî bitin li vêrê zêde bitin têşka bînît. Em nabêjîn pişîka vêrya Duhokê. Em her dibêjin Şîrazî. Bo têşka Şîrazî her nav dike pis. Heke li vêrê zêde dibin her vêrê zêde dikin. Her heywaneke bi til vêrê zêde dibitin. Neşwan ji yê kaskoyê çend e? Ji yê kaskoyê eve teqrîben çar sal tê heye. Teqrîben 60 heftê sala dijî. Bihayê ew çendê ye? Bihayê vî kaskoyê gelek e bes em vîna firoşîn. Heke çi bê me te yê teyp heft wereqa, heşt wereqa, neh wereqa bes eve bi xwe neyê firotinê. Eve yê me bi xwe ye. Endamekî xêzanê ye. Belê e. Eve li malê mezin kirî me zehmet e em vî firoşîn. Baş e. Neşwan bo min behsî hindê bike yane gelek cara xelk dema ku tên meselan bilbila dikerin li def wan mirin bêjin nik def me najîn bo çi çi sebeb çi ye? Ew li def wana najîn hindekê tey nizanî dê êd kirit bo kurê xwe û bo mala xwe an bo hediye na bête dikandarî heke bête dikandarî dê çawa çavê xwe deyê vê dikandar tiştê dirist bête xwarina wî cihê wî sarma çawa ye germ çawa ye vê tiştê dirist bête da li def nemirî bes hema dê çi ketin êd parê xwe det û tiştî det evê Û dibe divê dikandar tiştê dirist bêjte. Wextê berî pareyê bide te vê, bêjte di hosa çavê xwe de hosa xêwe key dirist key da nemir li dev. Baş e, neşan pitir ev kîj kesinî tên meselan bilbila dikerin yan jî pişîka dikerin? Xwedê çi bime te, nûke hemî kes dikerin bes bara pitir vê gavê cihêl dikerin. Tiştê wisa xwe pê ve mijîl dikin. Neşan paqijiya cih jî te behs paqijiyê jî kir. Cih jî gelek baş e. Paqijî jî gelekî giring e bo Xwedê vê dikana miriviya paqij bitin. Çimku eke dikana paqij nebitin her kesekê bitin bê te dikan nayê te ji wir bes eke te dikana te bên ji dikana te bê nayê qesta te biketin. Çimku heke bêjin dikana pîs bît Xudanê wî jê pîs e. Eke dikana paq Xwedê Xudan jê paqij e. Baş e. Nasman û eger mişteriyek bêt kaskê dê çendê firoşî? Evî kaskî bar ke na firoşim. Bes eke dilê min ser firot nayî bitin deh wereqa 12 wereqa. Heke neyê firotine bes ku bi mexsed heke san meyê firotnê bifiroşim deh 12 wereqa ev kasko dê çî. Çimku kaskoyê me gelekê paqil e û gelekê lew e. Yê teng taxivin bes axiftin ji axiftinê ferq e. Nûke ev axiftinê tu gelek wazih in û gelekê pefî ye yanî tiştekê gelekê lew e. Leq û maleq jî ebed ne û kas ku mirovî te niyasitin dibî ji carekê du ca sê ca tu bûwe mêvan li def me cara çarê dê te niyasit. Axiftinê jî carekê du wa sê wa bêjî dê girît axiftinê. Te çawa bit axivitin ayetêt Quranê dibêjitin yanî zor fêrî mirovî dibîtin. Baş e Nesran gelek spas dikim. Herê sax bî selamet bî înşallah. Ewe bû çîroka Kaskoy di nava evan bilbilane de. Ez çîroka her bilbilekê dîtir ciyawaztir e. Ji ber ku bûye yek ji endamên xêzana neşwanî wan. Ew yanî gelek caran mişterî jî bo hatîne. Heta ku yanî nêzîkî heşt wereqên dolarî, deh wereqên dolarî dayînê jî Kasko nefirotiye ji ber ku kasko li dev wan gelekî giring e.